Droja xweya şeşan û dawiyê de sêyemîn pêşangeha Erekol pêşwaziya hejmareka mezin ji xelkên Rojavayê Kurdistanê kir. Pêşangeha îsal tevî gelek Kurd û Kêmasiyan bi germî ji bal xwîner, nivîskar û rewşenbîran ve hate pêşwazîkirin. Dilawerê Zengî yek ji nivîskarên ku bi sûh û sê berheman bejdar bûye. Dibêje ev pêşangeh ji wan re xewn bû û li darxistina wê bi gaveke dîrokî wesif dike. Di heman demê de jî daxwazê ji desteya çand û hunerê û kesên berpirs dike ku bi dezgeh û komeleyên rewşenbîriyê re alîkar bin. Bi rastî ev pêşengeh ji bo me xewnek bû, pêşengeheke dîrokî gaveke pir mezin e. Em rastê di hinek kêmasiya derbas bûn, ew kêmasî jî yek jê cih tengbûna cihek jêr divê ku bikaribe salane hemû weşanxan û hemû kutubxane tê de cihê xwe bigirin. Yani gerek wek ji rêveberiyê jî tê xwestin yan em bêjin ji desteya çandê tê xwestin ku hinekî alîkarî bike bi wan weşanxane û kutubxane û yekîtiyên nivîskaran yên li Rojavayê Kurdistanê. Ji bo xatirê ku bikaribin her kes pirtûkê wan berhemê wan bikirin. Her çi qas pêşangeha Rojavaya Pirtûkan bi kopya xwe ya sisiyan balkêş bû lê wekî gaveke destpêkê di hin pirsgirêk û kêmasiyan re derbas bû û bi gotina endamên komîteya amedekar di sala bê de ew ê li ser wan kêmasiyan rawestin û hewla avakirina cihekî taybet bi pêşangehê bidin. Her wiha ji milê rêxistinî ve jî dê birêk û pêktir birêve bibin. Ew sala ewlî me bi 13 cîha dest pê kir, 13 beş tevlî bûnê. Sala 2025 beş îsal 43 beş tevlî bûnê û gelek weşanxane ji derve hatine rojhilata navîn hatine şar parçeyê Kurdistanê hemû hatine cihê me ku em karim kar bînin ev bû. Hinek rexnel me hatin got cî teng lê emana li cî digerin wek mizgînekê jî em dibêjin nava salekê jî em dixwazin vê meseleyê safî bikin. Rojava hem di hêla ewlekariyê de hem di hêla çandê de hem di hêla siyasî de geşedanên gelkî mezin lê çê dibin. Êdî gelek kes li hev dû kom dibin wek ana em dibînin roja dawiya pêşangehê cîl pêşangehê tineyê. Bi beşdariya 8500 serenavên cuda bi 6 zemanan ku piranî bi Kurdî û Erebî bûn, her wiha pêşandana zêdetir ji 110,000 pirtûkan, pêşangeha Rojavaya Pirtûkan li Qamişlo karî bû rojana pêşwaziya 5 ta bi 8,000 xwînerî bike. Di roja dawiyê de jî komîteya amedekar wekî rêzgirtin ji saziyên beşdar û hin kesayetên rewşenbîr re xelat û spasname pêşkêşî wan kirin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.